Di 22 heyva duwan sala 2017an destê xiyanetê li ser canê pak yê ciwanê Kurd, ciwanê devera Koçeran Sibxet Mihyedîn Şeref dirêj bû ku di bûyereke hatin û çûnê de li ser ya di navbera Dêrik û Xana Serê de ku tê gumankirin ew bûyer plankiriye canê xwe ji dest da, di ber rêbaza Kurdayetiyê de şehîd bû. Sibxet ji dayikbûyê sala 1980 ye li gundê Quldûman yê bi ser Dêrikê ve. Xwendina xwe ya seretayî li gundê Teqil Beqil bi dawî anî. Xwendina xwe ya sanewî jî li bajarê Dêrikê bi dawî anî. Her wiha li Zanîngeha Şama paytexta Sûriyê beşê komelnasiyê bi dawî anî û diplom di warê komelnasiyê de bi dest xwe ve anî. Sibxet kurê xebatkarê Kurd Mihê Koçer bavê Celal yê ku di dehê salan de kar û xebat û berevanî di ber tevgera Kurdî de kir û bê rawestandin û bê mandîbûn. Ji destpêka damezrandina Partiya Yekîtiya Kurd li Sûriyê tevlî refê wê bû û endamekî çalak bû ku yek ji damezrînerê Tevgera Ciwanên Yekîtî li Şama paytexta Sûriyê bû. Di karê xwe yê partîtî de berdewam kir û gelekî çalak bû ta bû endamê Komîta Herêmî ya Partiya Yekîtiya Kurd li Sûriye li devera Koçeran. Sibxet Mihyedîn Hisên xêzandar bû, bavê du zarokan bû, Rewan û Elind. Xebatkar Sibxet çendîn car rastî gefan ji aliyê çekdarên rejîma Esed ve dihate. Piştî ku şoreşa Sûriyê di sala 2011an de dest pê kir, Sibxet ji aliyê çekdarên PYD ve yên bi navê Hêza Antîterorê di roja nehê heyva yekê sala 2017an de hat revandin û 25 rojan li zindaneke tekane de li bajarê Dêrikê ma. Di dema zindankirina wî de rastî îşkenceyeke canî û derûnî tund hat. Piştî 20 rojan ji serbestberdana wî di rêkefta 22yê heyva duyan sala 2017an şehîd Sibxet rastî bûyereke hatin û çûnê hat ku tê gumankirin bi rastiya wê bûyerê. Ji ber ku matorê ku Sibxet dajo tiştek lê nehatibû. Tevî ku îdia dihate kirin ku otomobîlek lê daye, lê tenê di serê xwe de birîndar bûbû ku ev yek jî tekeziyeke ku kuştina wî plan kirîbû ku vê yekê jî xebatkarekî din şehîd dibû û li gundê Teqilbeqil bi merasîmeke berfireh bi xakê hat spartin.